جبر برگری و رهنمای کرونا کووید-19 در فتح کو پیروزباهی گرسه و میدانی بین کرن نینه لیتورا چند uzmanı کردی کل باکور کردستان خبات خود مشینه برنامه که دیجیتال کش جوره چالکین چاندی و بکردی پیکاتی ده 5 روز بردوام بکه جشن زمان کردی پیروز دکه Reveberatora çand uzmanı Kürdi Cevahir Sadak Düzgün balay dikşine kuş ber şovaya Covid-19 planın kuş bu pirozbahiya bazda kullanı cezna zamanı Kürdi amade kirbun pek nehat. Uvan jî bi vê bernameyê xwestine ku hewara zimanê Kurdî bi rêyên dijîtal û online bibersivînin. Düzgün tîne ziman ku divêyem vê rewşê jî ji bo li ser zimanê xwe miqûrbûnê wek derfetekî bibînin. Eger ku Covid-19 nebiyane, yani mijarek korona nebiyane, vek tor bilyara me ebu ku em sê bajara Stenbolê, Amedê û Liwanê wek em mihricanekî cejna zimanê Kurdî em pîroz bikin. Ji bo ku ev cejneke ev hawara gîştiye me divê em bersiv bidin. Vê hawarê em xwebûyîna xwe ew peyva yekemîn em bijin em çawa lê xwedî derdikevin em biçikî nîşan bidin û zarokê me jî hîn bibin yani ev cejna zimanê yani vê hîs bikin. Projeya ku pîrozbahiya zimanê Kurdî li ser dijîtalê tê pîrozkirin ji aliyê gelek kesayet sazî û partiyên siyasî ve bi erênî hat pêşwazî kirin. Rêvebirê ma muzîkê Şêrko Kanîwar ku perwerdeyî û xebatên li ser çand û zimanê Kurdî dimeşîne jî balê kişand ku divê Kurd her serdemê ji bo berxwedêrî û geşkirina zimanê Kurdî wek derfet bibînin û li çand û zimanê xwe xwedî derkevin. Kanîwar hişyarî dide ku divê Kurdekî ji bo hebûna xwe salê 12 meh û 365 roj bi xema pêşxistina zimanê xwe tev bigere. Hîn jî bi zimanê zikmakî bi zimanê Kurdî perwerdehî nayê dayîn qedexeye yek ziman tê parastin divî welatî ji bo wê divê mirov her rojê wekî cejn derbas bike. Yani ez ji vêya bawer dikim weke ku me dod konsera xwe de jî got û weke ku wek slogana niha cejna zimanê Kurdî hatiye diyarkirin yek ji wan ku ne rojek 365 roj zimanê Kurdî. Çalakî û xebatên ku çarçoveya pîrozbahiya cejna zimanê Kurdî da îsal tên li darxistin di 13 Gulanê de dest pê kirin û dê heta 17 Gulanê bidomin. Hezkiriyên zimanê Kurdî jî tînin ziman ku divê Kurd jiyanên xwe ji bo her rewşê biguncinînin da ku li gel her gelî hebûna xwe biparêzin. Siddiq Eren, Kurdistan 24, Diyarbekir.